Belê em li êk ji xwaringehên bajarê Duhokê ne. Wesa diyar e ku li Remezanê pitiriya xelkî paşîval mal dikin. Lê hindek jî hene heşt seqayê derve dikin, tên ji derve xwarinê dixwin. Hindek ji wan evel vê rîniştî ne. Destpêke biçime def wa ka xwarina wa û xwarina her çende xwarineka giran e jî çi ne vetike û kebab û ew in mane. Hink baş in. Biborin bê destûrî em rûniştîn. Hink mişe paşî vê li derve dixwin ya nefşeve we yê ku du mêvan kiriya çi ye? Xwedê ez bijim eve dibit heşt rojê me em şeş rojayê ji derve me sê rojayê çûn malê. Hîn heval in pêk ve? Bele. Bi çi zewq tê re heye wextên têne derve? Xwedê axlaben ema şevê direng dibêjin em zaxo ne. Dibêjin em derkevin. Ema em tên ema berê me dikeve di vêrê zaxo. Yanî hîn zaxo hatîne dûr? Bele. Bo çi me wer zaxo nedixwe? Xwedê zanî çawa ne vêrê çekê dîrtir e xweştir e zanî. Ha yanî wekî bi we zewqek tê re Bele. tên û diçin û. Tiştek wisa cara zaxo cara vêrê adî ye normal e. Ev xwarine bi we nedigiran in bi paşî wê? Xwedê me nedixwar bes ew ê hevalê me. Kîşkî? Ew çû revî. Ew çû. Baş e te hejdîr ve te gote min nehê def min bo çî? Xwedê wekî lem min wisa çi gote ji. Dê bira. Ji ber çi yanî ji ber çi te gotî nehê def min? Quranê bi çek hemas bi wendê bi axaftin yek car rastî jî. Karê goviya xwina te ya xweş e ma ne bilî. Te ezîzê bira bes rastî jî bela xwe dandîne biçin bi rastî jî. Baş e dest xweş. We afiyet bît, hîvîdarîn me îz'aca we nekir bît. Em biçîne jûr ve jî ka li wêrê çi heye gel xudanê xwaringehê. Dem baş wesa diyar e li vêr e gelek seferî hatîne hazir kirin ne ev e. Ka karê xwe bike paşî bo me baxive. Telefon bo te tên? Ka telefonê çi divêtin? Ka cevab bide. Alo. Belê. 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 Bila ser çava. Bila. Bila xal ser çavit min. Ser serê min. Ser çava. Ser çava. Eve yanî baş bû me nefer bû peyna. Belê. Daxwaza çend da kirewî? Ew daxwaza 8 kîlo ew kirî. 8 kîloyê kebab. Yê belê. Boçî em bînin xwaringeh ya xalî ye pitir xelk seferî dibet yan çawa? Xwedê piştî vê vayrûsî gelek xelkî kêm hat tête met'emê. Bara pitir xirt kete seferî. Bara pitir çi dixwin xelkê Duhok bo paşî va? Ev meşwiyat in qelye ye û ev tişte ne. Belê. Meşwiyat ne digiran in xelk daxwaza we diketin? Meşwiyat ne bilakis. Xelk gelek xurt e. Belê. Yanî şevê teqrîben çend nefer bara pitir heta? Ne şert e. Gelek. Gel ay ne şert e. Ev şeve te hesab kirîne ka çend çûyne? Ne wala mihse ez ne hesab kem em rastî. Gelek spas. Em çîne jor ve jî ka ev hemî seferî ne ev dê nûke ben. Ev hemî xwarinê seferî ne. Têne hazir kirin. Em çîne lênangeha wan jî ve. Em bizanîn ka li vêrê çi tê di vî rexî. Çi ye? Ji ku te karê xwe xilas kir jî? Aha dê baş ser çava. Ev e li vêrê heng çi çêdikin? Ev vêre kebabê goştî ye, kebabê mirîşkê ye, tikê goştî ye, tikê mirîşkê ye, gucîsk in, bêdxenem in, kebab mehşî ne. Û tiştê dî te dibê mesela kebabê tîş, kebab adî, hemî new'ê tişt me ye. Bo paşîvê û bo danê dî ferqiyek heye di kebaba de mesela hindek tîş ken an tîş ne? Ev new'a hêj yek dibêjî te bo min mehşî tîş, yek dibêjî adî, yek dibêjî din kebabê adî goştê xumanî ye. Ew kêm dûn, dûn zêde, yekî rixbete Hêje di kebabçî? Belê. Baş e gelek cara behs dikin dibêjin nav kebaba de yanî hindek hinde tiştê dî dikene di nav de yan goştê zexel Em goştê me goştê golkî ye. Goştê golkê di me yê di vekuştinê ne, goştê berxa ye. Hoxir go. Bilî yê te wekî dî yanî xelk kete di nav de hindî tu. Îca yekî rexbeteke heye, yek dibêjî tu mesela bo min kebabê goştî, kebabê mirîşkê bike di gel de, da donya di kêm bîtin. Yê hey kebabê bi don dê xwe, dê hey kêm don. Ev şeve tu dizanî teqrîben te çend şîş ket kebaba? Xwedê ya şîşkirina kebaba hema hesêb neke. Çunku şola me kîlo ne. Şola kîloya hesab pê nayê te kirin. Vê gavê ew modêle heç ku derketî xel gelek kîlo be. Çunkî derê jî me seh kirê gelek kîlo hebû. Ev met'ema ye meşhûr e bi kîloya. Met'ema Ebû Elî ye meşhûr e bi kîloya. Kîloya wê 25 hezar e. Şerbet zîbî be, ava masta digel da. Nanê germ bi germ e. Hemî tiştî dirist tê digel da. Wekî dî ji bilî Remezanê jî hin kîloya mişe difiroşin? Belê. Ferqiyek heye yanî ku extê mirov kîloya bikirî pitir pê ve bên yan çawa ye? Ev alem rexbeta hay ser kîlo. Meselen aîleka hay pênc şeş nefer e. Dibixwe kîloyeke kebaba teleb ke 25 hezar e. Baş e pirsiyareke dî jî gelek care wextê behsî kîlo dikin dibêjin nakêşin hema bo zewq mesen dê 12 şîşka dan te wêrê bijî te ve kîlo Ne ya me kîloyê zêtir e. Hevxwe kîlo dîte 20 şîş em 22 şîşka deynê. Aha hing zêdetir. Em zêtedir daynê da heq û hesab digel me. Wezî nakêşin. Ne ne em kêşanê hema bi destî hezkê bi te hesab kin ka çend şîşik tê. Tu wasa şaraza bûyî tu dizanî. Belê. Û ji mêjê hinkî bi hosta difirişin. Belê ev teqrîben ev met'ema ev hefte şeş ez vêre ber hingî cem şûla kîloya kire û gela bo Elî û hemî cemaetê. Baş e destê te xweş. Ser çavê me. Destê te xweş belê spas. Ev e jîn gel me jiya da çêdike. Ev e tazî ev e tikê goştî ye kebab mirîşk e ev e jî xelta mehşî ye. Mesela te divêt kebabê mehşî pîvaz e û keravisa di nav de. Mesela te Tu bes kebaba çêdike yan tu tika jî çêdike? Tike ye te hemî tişta çêdike. Aha diyar tu gelekê zîrekî. Wala ser çavat xidmetan Çend sal e şûlê te tê? Xwedê hema hindî bîne. Yanî emrê min ê keçike bê şûla me ew ye. Bila saet. Tu ji kîrê hatî tu ev Ez zê xelkê Akrê me, navê min Neşwan Herkî ye, leqem Neşwan Teyare ye. Ya ser çawa, xêr û silamet Teyare. Ezîzî memnûn ser çawa. Em çîn ka çi nefer nehatine ji wir ve xelk mişe seferî dibedin. Wasa diyar e hêşta zî ye jî. Pismam tu yê baş î? Erê boçî xelk nahêtin xelk gelek seferî dibe çi ye? Axlebeta xelkî seferî ye wala ji ber vê êşa koronayê û eydiyê xir seferî ye. Ferqiyek heye erzaniyê giraniyê seferî? Na na yek seer e yek seer e daxilî jî yek seer e û seferî jî yek seer e. Dêgo vê eve hemî çi ne? Eve hemî meşiyat in? Hemî meşiyat in kebab in. Yê aîlekî ne yan ne? Yê aîlekî ne. Aîle teleb dike, xelk teleb dike, gel xwe bide ji derve, parka, hedîqa. Bora pitir çi wext xelk têt yanî dibîte qerebalix bo paşî va? Yanî vê gavê hêşta pîçekê sist e yan hema ev qerebalixe wisa ye? Ne hêşta hema qerebalixa may û fitara jî axlebet ya izdîham e. Destê te xweş. Destê te xweş. Belê rojan wekî diyar ku weke wa daye diyar kirin ku gelek ji xelkî nûke seferî dikirîtin. Pitir ji salên derbasbûyî bara pitir dema mirov çût nav xwaringehekê de pitir xelkî rûniştî bû. Lê ev sal e ji ber koronayê xelk pitir hez ket seferî bibetin. Xwarinên cuda cuda li Dihokê têne xwarin. Yanî hem spiyatî gelek ben dîsa qeliyê gelek ben ku yek ji xwarinên ku xelk gelek hez jê diketin. Her wesa bijartiya ku wekî tike û kebaba û ew bijartiyên wisa xelk li Dihokê çend xwaringehên dî jî me seredan kir. Ewan jî behsa hindê kir ku xelkê Dihok zêdetir van tişta dixwit li wextê paşî vê. Gelek jî zîd ben da ku yanî hindekê mîn nehişyar e heta ku gelek ser meîdê wan nemînîtin. Yanî saet yek û nîv duwê tên xwarinê dixwit ben da ku bixwin û heta bangê spêdê yanî xwarinên wan hel bibin êdî tena û aram binbin. Belê. Zor spas dan ekem. Afetîyan bet. Spas Eyûb Nesrî peyamnêrî Rûdaw li Duhoko li gel man bûyî.